Îro 34 sal vegera konkujiya Enfaleye ku jaliye rejima ba'ase ve lidijî Kurdan hatiye kirin ku navê xwe jî ji sûreta Enfaleya Kur'anê werdigre. Enfal bi Erebî tê wateya ganîmetên şer. Gelek dewletan xwestin ku dijî Kurdan konkujiyan pêk bînin. Lê gelê Kurd yê xwedî hêz û şiyan û vîn li hember hemû konkujî, jenosîd, despot û fişaran serî netewand û bi biryar li ber xwe da. Rejima ba'asê piştî plana tunekirina Kurdan komkujiya Helebceyê bi jenosîda Enfalê berdewam kir. O vê kiryarê xwest ku Kurdan qir bike, ji cih û warê xwe dûr bixe û bi vê yekê re rêlber tekoşîna azadî û serxwebûna Kurdan bigre. Weke jenosîda Helebceyê di jenosîda Enfalê de jî bi dehezaran Kurdên bêguneh bûne qurbaniyên qirkirinê. Di Enfalê de zêdetirî 182,000 Kurd bi awayekî hovane rastî komkujî û jenosîdê hatin. Bi awayekî komî hatin veşartin, 4,000 gund bi erdêve hatin yekkirin. Di Enfalê de ne tenê rejima ba'asê cî girtin, her wiha saziyên sivîl ên li Iraqê jî beşdarî vê operasyonê bûn. Dadgeha Cezayê Bilinda Iraqê di sala 2007 de biryar da ku Enfal jenosîdeke li dijî Kurdan e û bi sedema ku beşdarî komkujiya Enfalê bûne biryara gelek kes hat dayîn ku werin desteserkirin. Di operasyonên qirkirina Kurdan de ya ku fermana wê Seddam Hisên dabû, Elî Hesen El-Mecidiyê ku pêşengî kiribû piştî komkujiya Helebceyê wekî Elî Kîmyevî hat naskirin. Hemû herêmên ku operasyon lê hatin kirin weke herêmên taybet hatin diyar kirin. Ev herêmên navhatî deverên stratejîk bûn ku hewldanên têkoşîna azadiyê lê dihatin kirin. Rejima ba'asê bi vê qirkirinê dixwest şoreş al başûrê Kurdistanê biçewsîne û bike ku Kurd careke din serî ranekin. Di encama operasyonan de Kurd rastî komkujiyê hatin û ji deverên ku rezervên petrolê yên dewlet lê bûn hatin dûrxistin û li şûna wan malbatên Erebhatin bicîkirin. Bi vî awayî demografya herêmê hatin guhertin. Hem jî wek malbata Neteu TV, 34 salvegera komkujiya Enfalê de hemû qurbaniyên Enfalê bi rehmet bibîrtînin. Em ê tu carî vê bûyera bi jan a hember xelkê sivîl û gelê Kurdê mezlûm ji bîr nekin û kiryaran jî bi tundî û bi lanet şermezar dikin. Serok Mesûd Barzanî ji bo 34 salvegera komkujiya Enfalê peyamek belav kir. Peyama Serok Barzanî wiha ye: tavana Enfalê yek ji hovîtirîn û tarîtirîn qonaxên dewleta Iraqê ye di sed sala borî de. Armanca vê tavanê tinêkirin û bişaftina gelê Kurdistanê bû. Lazim e û erka hukûmeta Iraqê ye qirebûya wê tavana mezin bike ku li dijî gelê Kurdistanê hatiye kirin. Serokwezîrê Iraqê Mistefa Kazimî îro 4 Nîsanê ji bona salvegera 34 jenosîda Enfalê ya ku rejima ba'asê bi ser Kurdan de pêkanî bû peyamek belav kir. Kazimî tavanên Enfalê yên li dijî gelê me yê Kurd siyasetên rejima diktator risva kir. Her wiha Kazimî diyar kir ev salveger wê bibe hander ji bo karkirina Iraqeke demokratîk û aştî tê de dabîn bibe û rûbirûyî wan aliyan jî bibe ku diktatorî û dijminkariyê cardin vedigerînin. Baroya Diyarbekirê û komeleya Şehîd Şêx Seîd Efendî bi sedema ku Wezareta Navxwe ya Tirkiyê bersiva serlêdana wan a ji bo diyarkirina cihê gora Şehîd Şêx Seîd Efendî û hevalên wî nedaye, li dadgeha îdariya Enqereyê doz vekirin. Baroya Diyarbekirê ragihand ku serlêdana wan a ji bo Wezareta Navxwe ya Tirkiyê ji ber ku di nav sî rojan de bersiva wê nehatiye dayîn, têwateya redkirina serlêdanê û ji ber wê ciwan îro 4 Nîsanê ji bo betalkirina wê biryarê serî dadgeha îdariya Enqereyê daye. Baroya Diyarbekirê li gel komeleya Şêx Seîd Efendî 16 sibatê ji bo eşkerekirina cihê gora Şehîd Şêx Seîd Efendî û hevalên wî yên sala 1925 hatibû darvekirin serî li Wezareta Navxwe ya Tirkiyê dabûn. Baroya Diyarbekirê daxuya kirin wezaretê di dema yasayî de bersiva baroyê nedaye û ev jî cariyê hiqûqî ve têwateya redkirinê û ragihandin ku wan serî li dadgeha îdariya Enqereyê daye ku biryara redkirinê bidin rawestandin. Malbata Şehîd Şêx Seîd Efendî û komeleya Şêx Seîd ev demeke dirêj e ji bo eşkerekirina cihê gorên Şehîd Şêx Seîd Efendî û hevalên wî têkoşînê didin. Lê heta niha jî cihê gorên wan tevî derbasbûna 97 salan jî nehatine eşkerekirin. Odeya Pişesazî û Bazirganiya Duhokê ragihand ku dê di rojên pêş de geştên asîmanî yên di navbera Hewlêr û Diyarbekirê cardin dest pê bikin.
لگوری داخویانی آکو جوده یا پشت سازی و بازرگانی یا دهو که هاتی را گهاندن دسپیکرنا گشتی ناسیمانی دیلی و تفگر بازرگانان زیده ببه بردوامی هات گوتن که اولی و تفگر به باندورین ارینی سر بازرگانی یا حریمی بکن پارزگری هولری امید خوشناو دو بیستو چاری آدارا ای سال ده جبو بشتاری یا پیشنگه که ناو دولتی چوبو آمدا باکور کردستانی و سرگشتی ناسیمانی یند نابرا حولی رو دیار بکریده وها بانک گری بو از لوی دره درفتی دبینیم که داخواز جبریز پارزگری دیار بکری بکم دا کوگشتین راست راست دنابرا دیار بکرو حولی ریده دست بی بکن ام وکی حولی ری وکی حکومت هریما کردستانی آمادن کوگشتین راست راست بدن دست بی کرن یکینه این پرستنا گل یه پیگه لقامش لو هن ناف چیندن این روژاوای کردستانی دست دانی سر چند ناوندین رژیما سوریه یه پیگه او دست سر کری وکه برسوا دور پیچیل سر تاغین کردان را گهاند فرماندار گشتی یه هزین سوریا دموکراتیک حسد مازدوم عبدیو فرماندار فرمانداری یه هزین ناوندی یا امریکای یه نو دست بکار کریه ای رو جویان مظلوم عبدید پر وکرنا خو یار سر حساب خو تویتری ده به سر هفدیتین دست نشان کرکو اول سر مشارین حریم آخوینه سروک وزیر حریم کردستان ایرو 14 نیسان روژا پیشمه لحولر پیشوازیل وزیر پروردهی یا عراق علی حمید الدلیمی کر بشتی جوین حدر آگهاندن کو هر دو آلیان پروسیا هفدیتنه و روشا پروردهی یه لعراق گوتو بیش کرن هر واحا دیار کرن که دفدیتنه ده گرینگی پیش ببرنا حوان هنگی و آلیکاریا نابرا وزارت پروردهی یا عراق فدرارو وزارت پروردهی یا حریم کردستان حد گوتو بیش کرن